Sevînaz Evdikê, endama Komîna Fîlma Rojava û her wiha di fîlmê Evîn Duriyê Qirkirinê de ez jî beşdarî fîlm bûm, endamek bûm ji endamê fîlm. Wek ku dizanin di komînê de ji ber ku navê komîn e yanî xebatekî wilo sereke û taybet tune mero dike. Mero beşdarî hemû karê yanî ku mere dikare bide bispêre ser milê xwe mero wî karî dike. Di fîlm de jî ez bêhtir wek prodûser bûm yanî bêhtir karê qedandina fîlm, belavkirina fîlm, têkiliyên ji bo fîlm hatin çêkirin û di beşê werger û montaja fîlm de jî ez hinekî alîkar bûm. Evîn di rûyê qirkirinê de belgefîlm e, belgefîlmekî dirêj e ji 52 deqayê. Fîlm derbarê dengbêjan de ye, dengbêjên Şengalê yên Yezîdî yên herêma Şengalê taybet. Çima navê fîlm Evîn di rûyê qirkirinê de ye? Ji ber ku fîlm mijara stranên evînî yên ku tên gotin li wê herêmê digire dest. Lê wek ku tê zanîn ji ber ku ew herêm hinekî asê ye, pir zehmet e merov bigihêjê û dîroka wê jî hemû bi devkî hatiye gotin. Di riya wan dengbêja re dîroka qirkirinê hatiye gotin. Wan dengbêjên çîrokê evînê û hezkirinê gotiye, dîroka fermanên ku di ser miletê Êzîdî re hatiye gotiye. Ji ber wê dibêje evîn, yani çîrokên evînê di riyê qirkirinê de her serê xwe hildan û her berdewam man û her heta roja îro jî tên gotin. Belgefîlmê Evîn di rûyê qirkirinê de beşek bû ji gelek belgefîlmên yên ku ew dixwazin derbarê dîroka devkî ya herêmê de em bêjin. 2019 me fîlm kêşana wê kir. 2020 montaja wê hat kirin û anha 2021 de yanî ji havîna 2020 de me dest belavkirinê kir, 2021 jî êdî tê nîşandan. Fîlm ji aliyê Komîna Fîlma Rojava ve hatiye çêkirin. Fîlm derhênerê wê Şêro Hindê ye. Wek ku tê zanîn ew belgefîlm mozîkal e yanî beşekî pir mezin û girîng ji wî fîlmî mozîk e. Mozîka wê jî Mehmûd Berazî çêkiriye yanî ew nûjenkirina wê dengbêjiyê yan jî avêtina mozîkê li ser wan strana û mozîka fîlm bi giştî Mehmûd Berazî çêkiriye. Derveyî wê endamê komînê bûn. Endamên yên bi çandê re mijûl dibin li Şengalê û hemû hevalên ku li Şengalê yanî yên hemû kara tevî fîlm bûn. Kesên ku di belgefîlmê bi xwe de em wan dibînin, dengbêjê Şengalê bi xwe ne, yên ku aniha jî hîna li Şengalê ne. Derveyî wê jî hinek mamosteyên dîroknas û lêkolînerên ku di derbarê dengbêjiyê de û di derbarê dîroka kurdî de lêkolînên wan hene diaxivin. Yanî ev belgefîlm Evîn di rûyê qirkirinê de ew e ku ev dîroka devkî ya ku li Kurdistanê heye bi emirmezinên me re wenda dibe. Yanî dengbêjên me yê dawî êdî gava ku diçin ser dilovaniya xwe ew ew stran derin û wek beriya niha min got jî ew stran dîrok in. Yanî dîroka wê herêmê hemû di wan strana de ye. Yanî pirtûkek li ser nehatiye çêkirin, vîdeoyek li ser nehatiye çêkirin, tu kesî di televîzyonekê de ranegihandiye. 74 ferman bi serê Yezîdiya de hatine li herêma Şengalê yanî. Ji ber wê yek armanca me ya sereke ew bû ku em biparêzin. Em wê dîrokê biparêzin. Bi bi amûrên di destê me de hene yanî em sînemager in me di rêya fîlmekî de xwest em biparêzin. Her wiha projeyên me yê demê pêş hene ku em dixwazin bi şêwazên din jî biparêzin wê dîroka devkî ya Kurdistanê. Ya dudiya me dixwest em bidin nîşandan. Yanî bi miletê xwe re bidin parvekirin, bi miletê din re jî bidin parvekirin. Tiştên ku li wê herêmê qewimîn, ew herêma asê, çiyayên zuha, ew miletê ku gelek ferman di serê wan re hatine, eynî demê de jî çîrokên evîniyê, Xidir Ilyas, ew kesayeta pîroz. Me xwest em wê çandê û wê dîrokê parve bikin bi miletê xwe re û bi miletê din re. Zehmetiya herî sereke yanî kêşana fîlm neqediya bû êdî riya Şengalê hat girtin. Yanî eweya ya herî ku karîbû hinek astengiya li ber fîlm derxist ji ber ku me xwest em kîşanê me li Şengalê gelek mabûn lê rê hat girtin mixabin. Di do îqnakirina dengbêjan ku stranê xwe bêjin ku bi me re parve bikin ji bo fîlm. Ew jî ne bi hemû dengbêjan re bi hinek dengbêjan re derbas bû. Belgefîlm ji destpêka 2021ê de me dest nîşandanê kir. Erda wê yekemîn ya cîhanî li Mehrecana Impact Film Festival ya mafê mirova li Barcelona hat nîşandan. Nîşandana wê duyemîn li Mehrecana Global ya Fîlmên Kurdî. Ew mehrecanê bi xwe em jî şirîkê mehrecanê bûn yanî wek Mehrejana Fîlma Rojava û gelek hemû mehrecanên Kurdî bi hev re ji ber rewşa koronayê yek mehrecan ava kirin bi alîkariya Mehrejana London ya Fîlmên Kurdî yanî wan serpereştiya vê projeyê kir. Me fîlm nîşandana xwe yê duyemîn di wê de jî derbas bû. Û gelek mehrecan û gelek platform û çalakî hene ku anha yanî heta zivistana 2021 wê her berdewam bike nîşandana fîlm. Ya jê girîngtir jî em dixwazin yanî me dixwest ku em fîlm li Rojava berî her derê nîşan bidin. Me ji bo mehrecana fîlma Rojava ya 2020 me hazir kiribû ji bo em nîşan bidin lê mixabin rewşa koronayê nehişt ku em bikaribin fîlm bidin nîşandan. Em soz didin ku wê 2021an de di mehrecanê de bê nîşandan heger dîsa astengî de. Zanî Komîna Fîlma Rojava em ne tenê çêkirina fîlma wek erkekê ji xwe re dibînin yanî em ne saziyekî çêkerîn in yê fîlma. Em saziyek in ku em erkê avakirina çandekê li ser milê xwe radikin. Ji ber wê jî rast e projeyê me yê fîlm hene yanî anha ekîpê me du fîlm yek di postprodûksiyonê de ye berbû yanî em montaja wê dikin yek jî an hevalê me kêşana wê dikin. Derveyî wê her projeyê me yê mehrecanê heye û nîşandanê me yê havînê hene û projeyê çêkirina fîlman yên demê pêş jî her wê hebe.